Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 155. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyî behsa we'z û we'zê û şûrîtînekirina li we'zê de. Yanî mo we'zê şûr neke û zêde dirêj neke û insana ji we'za xwe ji nesîheta xwe kuh neke. Me behsa vê dikira. Em gihabiyî hedîsa 701-ê. Hedîsa 701-ê dibêje we en Muawiyete binil Hekem Sulemî qal. Muawiye kurê Hekemê Sulemî hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje Beynema ene usalli ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve selleme iz atasa raculun minel qewmî. Beynema ene usalli ma'a Rasulillah. Rojekê me digel pêxemberê Xwedê nimêj dikira. Me pey pêxemberê Xwedê nimêj dikira bi cemaet. Veca zelamekê bêhnijî yanî bêhnijî bêhnijandin hatê. İz atasa racul min el qewm fequltu yerhamukallah. Manî me min nizanî ser nimêjê de ştexil peyivandin û ştexilandin qedexe ye min nizanî. Ew ê bêhnijî got got elhamdulillah min jî got yerhamukallah. Fequltu yerhamukallah min got yerhamukallah. Feramaniyel qewmu bi ebsarihim Hemya insana yê ehlê cemaetê welî awir dan me, bin dû ve çavê xwe ve li min nêrîn, yanî welî welî ters ters li min nêrîn. Fequltu wa thukle ummeya min got wela îro diya min ê ser min bigirî. Yanî îro ez meho bîm çom wa thukle ummeya ev yanî mana ez meho bîm çom diya min ê îro ser min bigirî, şîna min bike. Ma şe'nukum tanzurune ileyye Gelo ev çira hûn li min dinêrî? Ser nimêjê de veca ez dipeyivim min got qey min çi kiriye hûn li min dinêrî? Fecealû yadrîbûne bi eydîhim ala efxazîhim efxazîhim dest pê kirin destê xwe li çûkên xwe dan. Yanî ser nimêjê de wir destê xwe li çûkê xwe dan ranê xwe dan. Felemma re'eytuhum yusammîtûnenî lakinnî sekettu. Wextê ku Min nêrî divên ku ez nepeyivim. Yanî îşarete didin ma, didin min diqana ez nepeyivim, neştexilim û ez jî nepeyivim me sukût kir ew ez êdî neştexilî. Felemma salla Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme wextê Pêxemberê Xwedê nimêja xwe xilas kir febi ebî um huwe ve ummî dayîka min û bavikê min fidayê wî bin, qurbana wî bin. Enê enê methê pêxemberê Xwedê dikê bije wextê nimêja xwe xilas kir ma raeytu mualliman qablehu wela ba'dehu ehsene ta'liman minhu min ne ji beriya wî û ne piştî wî mielmik mamostayek wey wî spehî mamostayî mamostatiyê bike min nedîtbî min mamostayek mielmik wey wî Spehî û baş qenciyê qencî mirova perwerde bike min nedît. Ne ji beya wî min dîtbîn ne piştî wî min dîtin. Fewellahî ma keherenî wela darabenî wela şetemenî ez son dixwim Xwedê ne dilê min şikand ne yanî keher ne dilê min şikand û wela darabenî ne danî me wela şetemenî haşa ne heqareta min kir tiştê tine yanî Qet tişti nexweş min re nego, qale inne hazihi salate la yasluhu fiha şey'un min kelamin nas. Go, inne hazihi, veca Peygamberê Xwedê hûlîş min re go, inne hazihi salate, go heçke ev nimêja heye, la yasluhu fiha şey'un min kelamin nas, ji kelamê beşer, ji kelamê dunyewî, ji kelamê insana ti tişt li wê nimêjê de ne durust e. Lazim e mû ser nimêjê de Kelamê beşerî, kelamê dunyewî neke. Mû nebije, mû cewabo yekê nede. Meze yek bije elhamdulillah, mû bije yerhemukallah filan. Welê kelamê beşerî û kelamê dunyewî tê de neyê kirin. Înnema hiye tesbîhu we tekbîru we qiraetul Quran. Nimêj îbaretî ji tesbîha ye, ji subhanallah we tekbîr, ji tekbîr û yanî Allahu Ekberê we qiraetul Quran, we qiraetul Quran Xwendina Quranê ye. Li mêjê de ji xeyrî va tiştê he, tiştê di lazim e neyê neyê gotin. Ew kema qale Resûlullah yan jî tesbîh û tekbîr û tehlîl yanî ev ev ê gotin. Qultu ya Resûlullah înnî hedîthu ahdin bi cahiliyetin. Got min got ya Resûlê Xwedê ya Qasidê Xwedê ez nîko misilman bîme. Ez heta duh ehlê cahiliyetê bîm, ehlê kufrê bîm, ez nîko misilman bîme. Weqed ca Allahu bil Îslam, Xwedê misilmanî rêkir ji me re, we înne mînna rîcalen ye'tûnel kuhan. Vêca em hin însan, hin mirov diço cem kahina. Kahin çi ne? Ew ê ku ji xeybê xeber didin. Dibêjin siba yehûlî çêbe û dizba yehûlî çêbe û yehûlî bê serê te filan. Yanî fala dinêrin û derheqê zemanê werê de, zemanê ayende de dipeyivin ji we re dibêjin kahin. Sihirbaz kahin, em çûyî cem wa. Em hîjî werî çêkî an çênekî, em biçî cem wa bêyî an na, qale fela te'tîhim. Got, nebiya tu biçî cem wa, neçe cem kahina, neçe cem wayên falvekera û sihirbaza. Qultu, we mînna rîcalun yeteteyerûn. Veca got min got, hin ji me hin însan hene, çi tiştên mesela tişta dibêjin o yanî tişta hin tişta oxirsiz dibînine. Hin tişta oxir dibînin, hin tişta bêoxir dibînine. Yanî mesela em bêjî mar, marê reş sibhê bibînin bêjin îşte ev oxir e û piştî nîvro bibînin bêje ev bêoxirî ye. Em jî qirê bibînin bêje ev oxir e yan jî bêoxirî ye filan. Teyrkonî manayê ji teyrko ji heywanata dertînine. Ji re bijin tetayur. Ev tetayur yanî hin ji me tetayurê dikine. Yanî tiştna şîrove dikine bi qencî û bi neqencî. Ha qale zake şey'un yecîdûnehu fî sudûrihim. Pêxemberê Xwedê got ev he ew tiştî ku welî qefayê wa de qefayê xwe de welî şîrove dikine. Yanî tesîra wê li heyata rojane de tinîne. Yanî heyata heyata rojane de tesîra wê tetayurê Em bêjin me mar dît sibhê bê oxir e û min piştî nîvro mar dît bê oxir e û min kêrvûşik dît oxir e yan jî bê oxir e filan ev tesîra wê li heyata rojane de nîne û li ser heyata insana nîne ev li qefayê wa de li aqilê wa de li xeyala wa de feyde ya zerarê dide wa li heqîqetê de feyda wa û zerara wa nîne. Fela yasuddennehum bila wa Ji îşê wan nevegerîne. Heke yekê bive îşekê bike, bila nebêje wela me sibhê ev tayirka hedît, ev îşê me bêoxir e, ez naçim ser îşê xwe. Bila waş îşê waş qirarê wa ev tiştên he nevegerîne, nefitilîne, nevegerîne. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em gihayê hedîsa 702. Ve anil Irbad ibn Sariyete, ji Irbadê kurê Sariye hate neqilkirin, radiyallahu anhu, Xwedê ji wî razî be, qale gotiye, We'azana Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme mew'izeten wecilet minhel qulûb. Pêxemberê Xwedê we'z û welî li me kir, we'z û welî li me kir, yanî em bijî mesela çawa çebî, Em gelekî muteesir bî, em gelek mayî bin bandora û tesîra wê de, yanî çermê laşê me zirifî. Welê em mayî bin tesîra wê de, we zerefet minhal uyûnu, çevê me hêstir kirin, çevê me em yanî giriyî û we zekerel hedîse û welê pêxemberê Xwedê got muezê hû lîl me kir û vêca dewama hedîsê jî anî Irbadê kurê Sariye, Weqed sebeqe bi kemalihî fî babil emrî bil muhafazati ale sunne, bêşa el muhafaza ale sunne, yanî muhafazakirina rêka pêxemberê Xwedê, yanî tetbîqa, tetbîqata sunnetên pêxemberê Xwedê, pey anîna sunnetên pêxemberê Xwedê de. Li wê behsê de ev hedîsa he bi timî, bi temamî derbas bibî. Niho ji ber wî qasê em vê dê kurt dibirî dibêje Îmamê Newewî. Belê, xwişk û birayên delal, em hatî serê behsek nû, çi tişt hene vê behsa me? Babul weqarî we sekîne. Behsa weqarê yanî çi tişt e? Giranî, yanî mesela mû ne welî sivik be, mû welî keke mû dibêje çi? Berê giran, kuçê giran li cihê xwe de baş e. Welî mirov ne welî sivkû be, ne sivik be û giran be û welî Weqar be û bi sekînet be. Ha, behsa we ya. Yanî ne welî sivik be. Te nêrî li vê dê, te nêrî çû dera he filan welî, xwe her rotê dera her rotke. Mirov ne welî be, mirov li cihê xwe de be û welî muteber be, bi weqûr be, bi sekînet be. Mana wê ev e. Dîsa wey her wextê Îmamê Newewî dîsa ji ayeta Quranê dest pê dike dibêje Qala Allahu Teala ve îbadur Rahmanî lezîne yemşûne alel erdê hewnen ve îza xatabehumul cahilûne qalû selama. Rebbil Alemîn medhê evdên xwe yê xalis dike, evdên xwe yê xas dike, evdên xwe yê qenc dike. Dibêje çi? Ve îbadur Rahmanî, îbadên Xwedê, yanî evdên Xwedê yê xalis, evdên Xwedê yê xas yê Xwedê hecî bike kî nin? Ellezîne yemşûne alel erdê hewnen, ew ê ku ser rûyê erdê welî bi mutewadi, nefs biçûk, welî bi weqar û bi giranî rêva diçine. Ve îza xatabehumul cahilûne qalû selama, wextê ku vêca cahil bîne muxatabê wa, însanê xwenenas, însanê bê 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 terbiye û bê perwerde xîtab wa re kiriye, yanî bîye muxatabê yanî xîtab wa re kiriye, yanî kete devera însanên cahil de çi dikine qalû selama, dibêjin birayê me Tu bi xêr û selamet Xwedê îşê te rast bîne, xwe nakin hovalê wa, nakevin sewiya wa de, nakevin dereca wa ya nizm de. Evdên Xwedê, Xwedê hejî bike ev in. Xwişk û birayên delal me em me behsa xwe dest pê kir, me ayeta Quranê jî xwend, bila li vê de bisekine heta dersekî ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.